Roja bi xêr be gelî temaşayên hêja hûn xêr hatin ber ekranê Laliş TV hûn temaşe dikin programa Ser Xetê. Em xêratina we dikin îro mêvanekî me yê teze îro bûye mêvanê me dihe pirsê teze me hazir ke bona mêvanê xal em bibîn çika mêvanê me bersiva çend pirsa bidin hûn jî kerema xwe bicadînin tey mêvanê me bersiva bidin hûn jî ceh xala bibîn çika hûn çiqa zanin çiqa nizanin çi lazim e hê bizanbin. Belê, mêvanê me îro ye Apê Wezîr, Wezîrê Apê Şemo ji bajarê Lîpêtskê, Rûsyayê. Ap Wezîr, hûn xêr hatine. Nav xêrê da wî. E çawan baş in. Kerema xwe tu çî hîçkekî paş da rûnê ez yekî te rind bibînim. Baş im Erzurum. Xwedê miraz te bike, miraz te zarê te bibe. Saeta te şikir baş e, mal, nefer, kom. Wele baş in, dawa çi ne? Elbette ça çawa ew şêwir hate ciya te tu bû mêvanê ser xetê te çawa ciya xwe şêwir kir? Bûme mêvanê ser xetê bibim ez bikarim cewaba pirsê mecrûm bidim. Tu xêr silamet hatî ji Lîpetskê hatanê vira me deh pirs hazir kirine bona te. Em bên çika tê bersiva çend pirsa bidî. Helbet fikrê te şikir di aqilê te çi dibire tê bersiva çend pirsa bidî. Ew edî Xwedê zane û ser çi pirs te hazir kirine hesaba min. Belê. Hekî tu hazir î em dest bikin. Her pey pirsek re nîv deqê te heye tu bifikirî. Zanim aş pê em e. Em çûn? Çûn hazir im. Pirsa yekê, Paytexta Hindistanê kîjan e? Wadê te çû. Bombay. Na. Na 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 bifikire wadê te diçe lay. Paytexta Hindistanê. Sala 1911 hatiye gastinê. New. Adê te an hate ser dawiya xwe helbet. Bibaxşîne te keserek asa kişand. Paytexta Hindistanê Bombay ne New Delhi. Te nebîstibû. Na. Tu çiqas zanim şeherê Bombê ye. Xem neke, xem neke, em ê niha heloy nê pirsê te ne, pirsa yeke kewşe te qesîka bersiv neda yekî xel dişmîş be. Çawa re ji nem de. Belê, qet dibêjî. Pirsa dida, pirsa dida. Îro pirsên lape xweş bûn hate hatine hazirkirin ya. Ez bar dikim ya pêşê ve kewşe divê tava sivê wexta meriya germ neke ya êvarî sesere germ nake. Na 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 lewat qe em em qeş kem ev pirs ay pirsa çetin dexsî û pêşê ekî peyra yî rehet herin em herin pirsa dida. Pirsa dida hazir in? Erê kerem ke. Sala hezar nesidî Sala hezar nesidî Ew kijan qurne ye? Wedê we çû. Kijan qurne bîye sala hezar nesidî? Qurna nozda. Qurnek sed sal tê dane. Sed sal e. Lê sala hezar nesidî kijan dikeve kijan qurnê? Qurna nozda. 20 yan ya bîstî? Na wê ça ve ya bîstî wexta qur hezar nesid e we qurna nozda ye. Lê qurna bîstî kîngê dest pê dibe? Ya bîstî? Erê wadê hate ser dawiya. Sala bîstî de dest pê dibe ya bîstî. Qurna bîstî sala bîstî dest pê dibe. Na qurna eva niha qurna bîstyekê rast em tê dijîn. Erê. Sala hezar nesidî dikeve qurna we got nonzda. Qurna bîstî. Eva nonzda na sed sal bîstiyek verê dive ya bîstî. Ev ev navek ji xwe dibe bîstiyek we Seyda rast gotibû aferin qurna nonzda ye. Rast got ne? Erê erê. Qurna. Qurna sala 1900 ew dikeve qurna 19 1901. De hûn sa ji gomanî bûn ha hûn sa ji gomanî bûn ser. Baş baş bersiva wê rast e em derbas pirsa siya bin. Hazir in? Qurna 19. Erê em bersiva wê pirsê rast e em derbasî pirsa siya bin. Kerem ke. Baş. Bi Rûsî dibêjin patron. Bi Ermenî dibên pampûşt. Lê Êzikî çawa dibêjin wadê we çû? Min dengê te nebihîst mevzû. Bi Rûsî dibêjin patron. Ermenî dibêjin pampûşt. Êzikî çawa dibêjin wadê we çû? Dikine çek gule dikin. Wadê we diçe êdî ha. Fîşek. Dengê ney. Fîşek. Wadê hate ser dawiya xwe. Elbet. Fîşek. Guman li ser pirsê. Serdî serd. Belê wekî ev pirsa jî cawê rast bida wê bibiya du bersivê rast lê we cawê pirsê rast da. Saeta xweş be. Fîşek. Ew ne neviyê we ye vêza tê divîne diçe. Kurê min ê çûk e. Ha mirazê ye pê bike. Xulamê te mezlûm can. Ew alîkarî alîkarî dide bavê xwe herê. Ev va yê çûk e xwe re çemine. Alîkarî ake bide bavê xwe. Erê ez dibêjî. Helbet hûn sala çenda de Rûsyayê jiyan dikin? Tîba hezar nod çara da. 1994. Ahan, hûn ê vê pirsê gerka pirsan bid. Helbet pirsa çara ye. Du bersivê we rast hene. Pirsa çara. Sala çenda bû cara ewlin meriv firî kosmosê. Wadê we çû. Tîba 1061 Yuri Gagarin firî kosmosê. Rast, we rast got Yuri Gagarin biye. Lê salê rast kin. 61 tîba 61. Hûn nêzîk in. Roj xêr. Tîba 61 bû. Yusuf çanî? Papa. Saeta te baş e? Helbet tîba çenda bû? Tîba 61 mezrûm. Çendê me yê? Ew yekê ez bi te re nabijim. Nabî çendê em yê saeta çenda biyem. Belê rast e. Tîba 1961 Yuri Gagarin firî kosmosa vekirî. Ez jina Yuri Gagarin jî nas dikim. Pê. Zvyozdnê. Pê. Qîza wî jî nas dikim. Pê. Ez tîba not şeşa em çûne şeherê wana em çûne kî derê dimîne min kulfeta wî jî me dît şeherê Zvyozdniyê. Pê. Tu malbetan gişka nas dikî. Malbeta wî ew wextê jî de kî wê heye êsîrî. Kerema xwe çîçkekî tu bajar nerê. Aysa tu pêş da tê ez te rinavînim. Deng rina îsta wê yekê mezrûm. Ez ê niha qalim xerdim qalim. Ha rinda ha baş e. Aha. Baş e, te ber, çar, ji çar pirsa bersiva pirsekî nerast bû, yê dinê rast bûn. Aha, baş e. Em herin pirsa pênca, erê? Kerem ke. Pirsa pênca temaşevanê me neraşendine apê Cemal, Cemalê apê Wezîr. Em bêjin pirsa dida jî ewa bi Rûs ya fîşeka ew jî dîsa temaşevanê me şandibûn apê Xaço, Xaçoya apê Qero ji nî ji Novgirdnê. Lê pirsa pênca apê Cemal, Cemalê Wezîr Stavropolê şandiye. Helbet bi Rûsî dibêjin Rodstvenîk. Ermenî dibêjin barêkan. Lêzikî ça dibêjin wadê we çû. Rodstvenîk Rûsî ye. Ermenî dibên barêkan. Êzdikî dibêjin. Meriv dayî merivê me ça em zanin ça me bihîstiye. Na na kerema xwe çîşkek paş de herin hûn zaf nêzîk tên ber kamerayê. Helbet na êzdikî xeberek e xeberekî wê re dibêjin. Wadê hate ser dawiya xwe. Ez ê niha bêjim wî jin sed selefî sawû hay tey ça bîra min çû. Meriv dayî. Meriv dayî fleydê martkûçiyon. Человечество. Merivê me, divê merivê me, corê başka. Merivê me ewa naş человек. Me, meriyê me, erê meriyê ev in. Belê em hûn nizan wadê hatiye ser dawiya xwe hûn Ermenistanê kîjan gundî da bûne hûn Ermenistanê we hûn pêşê cî tine ne? Erê. Ji kîjan herêmê ne hûn? Rayona Vêkiyê. O. Ararat, rayona Araratê, şehra Ararat û em kêleka Vêkiyê diman gundê Çîmê. Êzikî dibêjin qewm. Ay? Ma te her got têza bêjî. Qewmê me. Aha. Tê çiqa pirs diçin ewqa şîrin dibin. Erê. Pirsa şeşa. Yê ew kesê ku hûn hazir in? Hazir im, hazir bêje. Pirsa we got gelek pirs dereqa ziman da bin min ez xeme pirsê mayî nizanbûm. Tê bîra we? Tê bîra min. Bona yekê min gelek pirs dereqa ziman da bin redaksiyona me hazir kiriye. Wan e. Pirsa şeşa. Yê ku ekin bêcer dikirin. Wan ra çawa digotin? Wadê we çû. Çayê kê ekin. Kê ekin, ew kesê kê ekin bêcer dikir, ekin. Wan kesa ra çawa digotin? Diçine ha. He? Yê gênim diçine. Yê ekin diçine. Kê ekin, erê, ekin tey ne genim. Mesela wan ra ça digotin? Wedê hate ser dawiya xwe. Wele nizanim. Ew ê yekê ez li te re nebêjim. Tevî xebera Ekin girêdaye. Nizanin. Ekin çî? Ekin çî? Ê we bigota. We gotiye min ne îş e? Pirsa hevta xem nekin, xem nekin ez bibînim sê hev bersiv we rast hene, sê hev ne rast in. Erê nîçe ye bêje. Erê hayê fikrê xwe tobî ser ev kin beramber e layê. Em çûne pirsa hefta. Pirsa hefta wa ye. Dinê de kîjan dîn lapî mezin e bi nifûsa xwe ve? Wadê we çû. Min nebihîst mezin milik vapşê dengê te min nebihîst. Kîjan dîn dîn pê nifûsa xwe lapî mezin e dinê de? Kîtay. Na ne ne dewlet em behsa dîn dikin mesele ol dîn rîlîgya. Misilmantî ye. Hûn nêzîk in lê na wadê hate ser dawiya xwe. Misilmantî. Wadê hate ser dawiya xwe em çap kirin. Bes tu lê rast e de çap kî ger rast ew e Misilmantî hê geleke çim Krîstonya. Vira gerka muzîkayê pê akin. Tarananam. Tarararam. Bibaxşînin lê bersiva we ne rast e. Dînê Mesiya, dînê Xrîstiyan sala pe mezin e dinê de pênifûsê. Krîstiyan sala hê gelek e. Belê, 33 selef, 33 selef Krîstiyan sala ye. Misilmantî 21 e. Tişt nakim. Na ha nebû. Fikrê xwe yekî to ser ev kin. Bêje bêje guhê ser te kerem ke. Bêje bêje te ji ez kezer kişan xem neke mala te hewa lîstik hewa ne ase tu bersiva gişka bidê la sê pirsê te hene. Ez ez îro ora de çi heye kerem ke bêje bêje binem. Pirsa heşta. Ew merivê kijan kulav didrûtin. Kulav zayîn kijan e ne? Erê çi? Êzdîkî wan re çawa digotin? Eva kes eva pirsa merisa şandiye temaşewana Şêx Eso ye navî kesî. Yê kulav didrûtin? Erê kê kulav didrûtin. Got berê dihatine gunda kulav didrûtin. We bîstî ev xebera. Wadê we hate ser dawiya xwe. Bêje bira eva jî nebe mîna ekin çi ha hûn bêjin min dixwast bigota lê negot. Bêjin. Mecala heye. Kulavçî. Na na. Na. Xelazîsa çi ye? Lê ne kulav. Leebûçî. A saet xweş, saet xweş. Herê, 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 herê. A saeta we xweş be, saeta we xweş be. Lebûçî, libûçî, core core digotin. We wade de anî bîra xwe ha. Mala reng da, reng avît, reng stand. Xwedê neke, xwedê neke, mer mer çima çima reng bavêjin. Di pirsê we mane. Di pirsê we mane baş diçe wer rast bêjim. Çar pirs we rast gotine, çar ev rast negotine. Beramber e dîsa. Pirsa neha, hûn hazir in? Bêje, bêje. Şerê Hemdinyayê Yekê sala çenda hate ser dawiya xwe û wedê we çû? Şerê Hemdinyayê Yekê sala çenda kuta bû, xilas bû? Şer, şer kuta bû? Erê, şerê Hemdinyayê Yekê sala çenda xilas bû? Şerê tîba Çileke ewa şerê duda. Ewa şerê duda bû. Wadê ace ser dawiya xe ewa şerê duda bû. Tîba çileke şerê duda bû. Tîba hejda. Kîjan salê li bet? Şer tîba hejda dest pê bû. Da. Bînin bînin bersiva dawiyê bidine me sala çenda şer xilas bû wadê eş hate ser dawiya xwe. Xîna min tîba 21 bû. Heta şaş nabûm. Bersiveka dawiyê se kijan gumanin bên an eva salê şer xilas bû em bersiva qebûl kin. Tîba 21 hûn dibêjin. Şerê pêşiyê pêva mîrawayê wayna. Ye ez ê hata ez ê hata siya bijimim. Yek, di di, sisê. We got tîva bîsyekê? Na, bersiva we ne rast e. Ne tîva bîsyekê ve ne jî tîva 1918 bûye. Sala 1918. We got hejda lê ne ne sala hejda bûye. Ne sala hejda be, sala 1918 bûye. Baxşê nikarim. Me wade jî pera dawe me got dişmiş min dişmiş we got bîsyekê. We got sala 1900 we got sala hejda dest pê bûye. Em çûn pirsa deha maye, pirsa dawiyê. Pirseke gelekî balkêş e. Helbet meriv pê çavê dadayê çi divîne wedê we çû? Merî pê çavê dadayê wê çi bivîne? Tariyê, tiştekî jî nabîne. Na, tiştek heye kijan divîne? Nikare bivîne tiştekî jî. Çavê dadayê tarî ye, wê çi bivîne? Şev radizên çavê xwe dad didin, çi divînin? Te tiştekî jî nabîne. Dikare xewna bivîne yana tiştê zêde tiştek jî ew nikare bivîne xêncî xewna. Na çi divîne tarî yan xê na çi divîne wadê wê hot tê ser dawiya xwe. Xewna tenê dikare bivîne yana tiştê başka ew nikare bivîne. Helbet hûn dibêjin xewn. Ew e, wê zêdetir ew tiştekî nikare bibîne. Belê rast e, rast e. Meriv pê çavê dadayê xewna dibîne. Wedê we jî hate ser dawiya xwe. Pirsa we Cewaba pirsa we jî rast bû. Wele we dava deh pirsa da beramber cewaba pênc pirsa rast da. Gelekî baş e, gelekî baş e. Programa me hate ser dawiya xwe em gelekî şa bûn wekî hûn îro bûne mêvanê programa me. Helbet di dawiyê de gotineka we heye silavê xwe bişîn temaşevanê me re kerem kin. Silavê min çi be min Xwedê we xweş xwey ke tem programê a çêke sava milet bira her calek têlêxe her ewek têlêxe hînî gilya bin hînî pirsa bin. Bila miqatî dînê xwe bin, bila zimanê dayikê bîr nekin. Îsal rêtî 26, 27 salê min e Ursê tê be, wele min zimanê xwe şaş neke, esa jî mala me nefer, zar, giş zimanê dayikê xeber bin. Ew e, gilê min ew e, sava milet. Xwedê saetê bide apê wezîr, Xwedê saetê bide we, maliya wan îro bûne Mêvanê programa me wele programeka gelekî balkêş bû ji deh pirsa wê bersiva pênc pirsa razdan ne fersa hûn bersiva gişkî bidin ew wek lîstikek seriye me hev dît te hev di xever da silav kulav beşerxaş me ev program da derbaskirinê gelek razî ne vê demê xatirê we. Oxir be, oxir be mezin tu. Belê gelê temaşayên dêja li vir programê hate ser dawiya xwe bînim bîra we mêvanê me îro Apê Wezîr Wezîrê Apê Şemo ji bajarê Lîpêtskê bû Rûsyayê Ap Wezîr cadan bersiva ji deh pirsa bersiva pênc pirsa da ez bawer wekî program me bi dilê we bû me me cadan bi beşereka xweş vê programê pêşkêşî we bikin. Vê demê xatirê we hetanî careka mayîn ser Laliş TV û bîr nekin zêde bin ser kanala me di YouTubeê de di komêntarya de jî lêkin pirsê xwe. Xatirê we.